Çi karê leşkerên Tirk li wir heye? Çi mafên wan heye ku têkevin nav xaka welatekî din? Heke ku hinekî din bikevin nav xaka me û em qebûl bikin, wê demê tiştê ku dikin rast e. Ev ne tiştekî ku bê qebûlkirin e. Heke ku em rojhilata navîn aştiyê dixwazin, em leşkeran naşînin. Em ê piştgirî bidin ku gel û mirovên li wir bibin xwedî rêveberiyeka azad, serbixwe û demokratîk. Kavuşmasını desteklemek. Büyük milletiz biz. Em miletê mezin in, miletê mezin. Büyük millet. Miletê mezin wiha ye. Tamam. Orta Doğu'nun Em dibînin ku rojhilata navîn dikele, li wir parvekirina xakê çêdibe. Bila li ser xêrê be. Tiştekî ku em bikin nîne. hayırlı olsun diyelim. Bu savaş bizim savaşımız. Ev şer ne şerê me ye. Ev şerekî wisa ye ku hêzên emperyalîst ji bo ku rojhilata navîn bixin destê xwe şer derxistine. Her çi qas ku tu karê me li wir tune be jî me dişînin nav wê şiravê. Divê destpêkê zarokên wan kesên ku biryara şandina leşkera standine biçin Iraqê. Piştre zarokên me dikarin biçin. Sonra bizim çocuklarımız gidecek. Ne aradığımızı sormak. Divê em bipirsin ku em li çi digerin, em li belayê digerin. Dema ku hûn diçin wir dibin leşkerên hinekan. Divê em bipirsin ku çi karê me li wir heye û bersiva vî tiştî bidin. Olabilirsin. Oraya gidiyorsan o topraklar biz. Ew derxaka me ye. Li gor pêşketinên cîhanê ez nizanim wê çi bibe. Lê li wir dibe ku hin mafên me hebin. Sana dair herhangi bir şey söyleyemem. Bilmiyorum. Ez derbarê çûna wan de tiştekî nizanim. Ji ber wê jî ez naxwazim tiştekî şaş bêjim. Teşekkür ederim.